Temaşevanên Rojava TV hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Bernameya Teşiya Dengbêjiyê carek dî dest bi destana Derwêşê Ebdî dike. Aniha jî em derbasî beşa duyemîn dibin. Derwêşê Ebdî di sala 1767 de di wê derdorê de dema Osmaniyan hukm dikir destê xwe danûbûn ser va welatî. Siltanê Osmaniyan di wê demê de Ebdilhemîdê yekemîn bû. Ebdilhemîd ew siltanê Osmaniyan bû. Di wê demê de dest bi çêroka Derwêşê Ebdî bû. Em gihabûn demê Milan û Şerqiyan ji hev diqetin. Milan û Şerqiyan ji hev qetiyan, ji hev dûr ketin. Piştî heft meha têkilî di navberê wan de çê nebû. Lê êl û eşîrên Ereba û Tirkmanan bîstin gi Şerqiyan ji Milan qetiyan. Derfet ji wan re çêbû. Xwestin xwe di mila bidin, li tûkik milan digerin. Milan jî li ê berê derin. Hemû şivanên wan, naxirciyên wan, garanên wan ji nav xwe diqewtînin, ji nav geya derdixînin. Jinên wan, keçên wan tên ser kaniyan, çekê xwe dişûn. Serê xwe dişûn, derin wan diqewtînin. Ew ranabin bi destê wan digirin bi zorê derdixînin, yek ji wan serqût dibe. Hemû jinên ereban û tirkmanan radibin wek serhildanekê çêdikin. Bi tev diçin xwe li kona Hewêd Begê badidin. Hewêd Beg bavê Efer û Etman e, şêxê Gêsan e. Hemû êl û eşîrên Ereba di bin fermanê wî de ne. Xwe li wî digirin û derin li ba wan jî şerm e. Jin werin bin konê mêran va tiştekî ne cida ye. Yanî şermek mezin e li ba wan. Û ev jin bi xedeb û bi rûşkekî tirş û xwe li bin kon ba didin. Hewêd beg radibe bi kesên dûr xwe ve, Çi bi serî we hatî, hûn dûm bîne, heş di serê we de nemayî, we xwe li bin konê mêran ba dayî. Jina got heger û nikanin xwedî li me derkevin û nikanin me biparêzin, cilê xwe bêxin, Em ê cilê we li xwe kin û cilê me hûn li xwe kin, em ê êrişî mila kin. Milan tişt li ser me nehişt, keramet li ser me nehişt, em risa kirin, bi piyê me digirin, me ser kaniyan diqewtînin, serê me serqût dikin û hûn jî dengî xwe nakin, çi dikin ji wan re dimînin. Hemûyan li çavê hev nirîn û hev ne îşikî bibêye, heya vir û bes. Hemû êl û eşîr li hev kom bûn û sûndê giran xwarin, bi berdanê jinan sûnd xwarin, Quran dînan navberê xwe destî xwe lê dan, gotin, Em va yekê ji milan re nêlin, em ê êrişî ser milan kin, em tiştekî di wan de nêlin, em ê serokê di wan, mirovê di wan, peyê di wan, egîdê di wan bikujin. Em ê xêr û bêrê wan bi tev hûnin, keç û jinên wan jî hûnin li xwe markin. Ev soza dan hev û biryarek bi derxistin yekbûnek di navberê xwe de çêkirin. De her kes ji wan hazirtiyê xwe dike. Ê bi navsal. Peya li ber konê Eferê Êfî hatin kombûn. Ê ciwan xort nidigînin hemû hatin li ber konê Eyûbê Mistefê sekinîn. Ê diz û keleş yên Hemû pirsgirêkên nerind bi wan re derbas dibin, hatin li ber konê Kusewês civiyan, sekinîn. Hemû li hev kom bûn û Îbrahîmê Begdilî, Çêl Îbrahîmê Begdilî serokê êl û eşîrê Tirka û Tirkmanan ew jî hat li rex wan sekinî. Xwişkik Çêl Îbrahîmê Begdilî xaşik û çeleng heye, soza wê jî dan Cedan, Cedan jî şêxê Enizan e. Ew jî razîkirin dan, ew jî bi kêlek xwe xistin. Ubêd jî bi kêlek xwe xistin, ew jî Egîdê Eniza ye. Hemû yekbûn di navberê xwe de çêkirin û danze def tumbilbaz amade kirin. 50 keçik ji nav vê êl û eşîran bi der xistin. Ev keçikna Zehra xwişka Eferê Eyfî jî kirin rêveberiya wan. Ji bo di şer û ceng de moralê şervanan bilind bikin. Her carê şervan ketin şer, ewna jî zilxitiya bikin û silûgana bavêjin, şervanên xwe bihêz bikin. De kê di nav wan de agahî bi dizî da Temirbaşayê Milî. Agahî gişt Temirbaşayê Milî, Tirkmanan û Ereban yekîtîk di navberê xwe de çêkirine û êkê êrişî milan bikin tiştekî di milan de nehêlin. Temirbaşayê Milî agir ket dilê wî, vir de diçe wê de diçe, şerikî giran e, 1700 siwar amade kirine ji bo şerî milan bikin. Yên ji eşîrê Milan bîstin ev şer bi ser wan de tê. Gelek ji wan konê xwe bar kirin ji nav Milan reviyan bi derketin. Ji bo gi nekevin şer û diguşin. Milan vir de çûn wê de çûn va şerî giran bi tenê xwe nikan rakin. Nikan li hember va êl û eşîrna bisekinin 1700 siwar amade kirine ji bo şerî wan bikin. Padişê mila pir bi ser xwe de hizirî, çember li sêrê teng bû. Hat bîrê ku xêncî şerqiyan kesî li rex me bisekine û ji ber me ve şer bike tune ye. Nameyekê dinivsînê dide dest peyakê xwe û wê nameyê dişînê ji Ebdê Milhim re. Piştî heft meha şûnda têkilî di navberê wan de çêdibe. Ev nameya derê ji Ebdê Milhim re ew peyê Temirbaşa digînê wî nameyê vedike dixwîne îno emî ketine tengiyê şerekî mezin û giran bi ser me de tê ji berê de em û we biran e em yek in li şer û diguşan em li Kêlek û bûgirê hev ne û niha jî ev şerî mezin bi ser me de tê em arîkariyê we dixwazin. Ê Ebdê Milhim berê ji Temirbaşayê Milî tijî bûye û berê pir caran ji ber ve ketiye şer û digişan, li dawiyê tim xiyanete pê kiriye û tim dayî hêlekî. Ebdê bi wî pey re got, Na. Em naçin ji ber milava tu şerî nakin. Hew cuda ne, em cuda ne û bila ji me bigerê padişe bila hew here şerî Tirk û Ereban bike. Ew peyê mila bi derket Di devê derî de derwêş rastê hatê. Derwêş vedigere mal. Derwêş nihirî ev peya ne êvir e, peyê mila ye, ev ji kiva vir ketî. Jê re got, tu ji kiva vir ketî, kurkê te yê xêrê bê çi heye? Got, wellahî min nameya anî ji bavê te re û şerê Tirkan û Ereban bi ser milan de tê, milan jî arîkariyê we dixwazin û min name hanî ji bavê te re û bavê te jî razî nebû ge arîkariyê milan bike. Bi wî peyê re got tu biçe, derwêş vegerî mal ket hundir, Ebdê Milhemî rûniştî, Umer Axayê Şerqî ye, Mistê Ferhê ne, hemû mirovên wî li dûrê ne. Derwêş silav da wan got bavo ka nameyê min de ez kê nameyê bixwînim. Lê Ebdê Şerqê name jî xistî bin doşekê. La got kurê min serê xwe mêşîne ti kê nameyê çi bikê, îşî te ji vî karî nîne. Got bavo ez rica dikem ez hêvîdar im tu nameyê bi min de ez kê nameyê bixwînim. Ji Ebdê Şerqê negerî name jê bir. Derwêş name vekir xwend ow şerê Gêsan û şerê Enizan û şerê Tirkmanan hemû bi ser milan de tê. Padişê milan Edûl kiriye mazata giran ger kî biçe vî şerî va şerî bi ser xînê bişkînê ez ê bi destê Edûlê bigirim pêdim wî bila mal û mewalê mîn dem û dewran heme ê wî bê. Ê derwêş ev tişta 20 û ev tişta dît rabû bane li erdê ket agir ket dilê derwêş. Got bavo! Edûl ketî mazata giran û ez kê herim va şerî. Şer şerê kurdan e. Şerê rûmetê ye. Ebdê Milhim got kurê min were ji xwe bigere. Ev şerekî giran e. Çûndinê te heye vegerê te tine ye. Û padişê milan berê pûş li xwe li serî me kiriye. Berê min ji ber va gelek şer kiriye. Me neçer peya ji hespan qulibandine û padişê milan li dawiyê jî me tê vedide bi me re dibêje hûn êzdî ne em misilman in. Carek din derwêş got bavo destûrê bi min de ez kê herim va şerî. Şer şerê rûmetê ye, şerê kurdan e û şerekî giran e. Çiqas Li ber Ebdê Milhim de Ebd tim razî nabe û derdora Ebdê razî nabin. Bavo ez kê herim va şerî, Edûl ketî mazata giran. Edûlê tepsiya qehwê rakiriye û kî fîncana serbixwîn rake vexe ew kê herê wî şerî. Ebdê Milhim bi carekê razî nabe. Got bavo tema eşqê di serî te dayî. Tu berî me aşiq bû, ji te sewda eşq bi me ket. Got nayê bîrê te dema em ji bajarê Rihayê dihatin ez û birayê xwe Sedûn em biçûk bûn. Em bi te re li qemerê li hespê siwar bûbûn. Got em hatin nav goristanekî te li wir xwe berda erdê. Gurnak nehatibû kolan. Te got heva rehma çavbelek e, bûka sê roja ye û berê xwe dayî diyarê rehmetê û tu hat li ser gurnê sikinî, bav û burnê girî bi te ket, deng bi ber çiya, bi ber baniya ket. Te bi dest û lepan bi nepirçekan tu bi axê ket. Te. Ew gurna veda destikî te bû tevir yek jî bû bêr û te wa axa hemî ji ser gurnê rakir tu giş tehtê spî te ew tehta rakir bav û bînî gemirî bînî wa termî bînî wa laşî dinya xera kir dinya ber zikê hev xist aqil ji serê me çû hiş li serê me nema bav û te Bi tev kefen ve rakir û te bîn kir û te dest di navê re bir û te bi ser de giriya û te got, Ez bi hisret û kederê te me. Bavo tema evîna dila bû te got eva rehma çav bi belek e, eva evîna min e ez bi hisret û kederê wê mame. Bavo tema ez jî kurê te me ez jî ji te evîndar bûm. Ebdê Milhim çare nedît. Bi carekê çare nedît. Xwe vir da bada, wê da bada, xwe vir da çekir, wê da çekir û derdorên wî jî hemiya jî got derfetê pê de derwêş destûrê pê de bila biçe. Ebdê Milhim got kurê min derwêşê min here lê ez zanim şer giran e 1700 siwar xwe amade kirine çûndinê te heye vegerê te tine ye. Rê ji derwêş nedît. Derwêş rabû birayê xwe Sedûn bi xwe re bir. Kurê Umerê Şerqî bi xwe re bir. Her du zariyên Mistê Ferhên zave ne. Rihelê wan di hundir de ye û def û zirne lê dikeve, dewata wan e. Ew her du jî bi xwe re birin, her du zave rakirin bi xwe re birin. Şeş kes ji nav ola Êzdiyan bi derketin û berê xwe dan Ebrê Mila. Gihiştin Ebrê Mila Ebdê Şerqê bi Emer Axayê Şerqî re got, Mistê Ferhê re got, got ku em jî biçin em pê kurê di xwe kevin. Em herin hele heya derbasî şer dibin em bibînin çi ji wan tê xwestin. Hew jî li pê siwara bi derketin. Nêzîke li Ebra Mila kirin lê padişê Mila pêlanek xwe çêkiriye. Berê peyên xwe tembi kirine, gergi şerqiya hatin û nê li pêş wan ranebin, neçin serê hespê wan mebin tawla girê medin, silav dan we silavê wan venegerînin, bi hindir ketin ji pêş wan ramebin. Ji para Ebdê Şerqê û Emer Axayê Şerqî û Mistê Ferhên û wan va heme digînin şervanan digînin derwêş wan û bi hev re derbasî dîwana paşayê mila dibin. Bi ber de vê dîwanê dikevin kes nehat pêşwaziyê wan. Kesî pêşwaziyê wan nekir. Kes nehat serê hespê wan girê nedan, hesp ji dest wan negirtin nebirin tewla. Bi devê hundir ketin silav dan wan kesî silava wan venegeran, kes ji pêş wan ranebû. Hema li quncekî li ber devê îşikê li ber devê derî xwe berdan erdê. Xwe berdan erdê ê li zûra şerqiya hat. Ebdê Milhim bi dengekî bang kir got Temirbaşayê Milî, ma me sûnd xwaribû Em bi carek din nêzîk te nabin. Ma ev çi ye ki tu bi serê me dike? Em hatine, ne kesî silava me vegerand, ne kesî serê hespê me girt, ne kes ji pêş me rabû, ne kes li pêşwaziya me sekinî. Ma ev çi ye ki hûn bi serê me dikin? Ma ne te em wesandin, te nameyê ji me re şand û te got ez ketime tengiyê û şer û dugiş bi ser min de tê werin arîkariyê min bin. Tu çi rawanê dikê? Temirbaşayê Milî serê xwe hejan keserek kûr kişand. Got mêr di nav min de nemane. Biborînin. Mêr di nav min de bi carikê nemane. Ger mêr hebana edûla min, nazliya ber dilî min sê roj sê şevine ketî mazata giran. Tepsiya qehwê fîcana serbixwîn li ser tepsiyê digerîne. Hemû peyên min, mirovên min serî xwe berdidin erdê, bi darkan pêş xwe dikolin bi bostikê û didiya kolane û kesî serî xwe radike û wa fîncanê bi dest xwe dike tune ye. Mêr di nav me de nemane loma ji min mekin. Lê padişê milan pêlanek xwe çêkiriye. Bi va gotinê xwe lawaz dike, îstî xwe xwar dike li pêş şerqiyan. Bi xwe re dibêje, Derwêş bibîse Edûl ketî mazata giran, ê werê va şerî bike. Şerekî giran e, şerekî mezin e. Derwêşê herê Tirkan û Ereban bişkînê. Û ê di wî şerî de jî bimire, hin ez ji wan xelas dibim û hin jî ez tûla xwe ji derwêş radikim, ew gotinên nerind li ser Edûlê kirine, ez ji wî jî xelas dibim. Şerqiyan dilpak in e, ji padişê Milan înan kirin. Demek nema padişê mila radibe dere bin konê din qehwa Yemenê dikelînin ji nive qehwe a berê wek aravê kincan bûye di fîncana de kesî ranekirî venexwariye wê dirjînin qehwak din çêdikin yek nuh dîdinin ser tepsiyê tepsiya zêrî. Û didin dest Edûlê ser kefê bi hene. û Edûl derbasî dîwana paşayê mila dibe. Çavê Edûlê li derwêş dikeve, dinya tev de li pêş çava dibe derya evînê. Çavê derwêş li Edûlê dikeve, Edûl li pêş çava dibe ferîşte ji wî yê ketî hindir bihuştê, hindir cinetê. Edûl tepsiyê zêrî ve digerîne digîne tenga derwêş. Edûl bi xwe re dibê ya Rebî derwêş fîncanê raneke venexe. Derwêş li Edûlê dinire, bi fîncana qehwê digire, dide nav lêvê xwe û berdide devê xwe. Fîncanê vedixe û zixiltî bi keçan û bûkan û bi esmer û zeriyan dikeve û hemû xort li pê wî fîncanê radikin vedixin. û slogana davêjin û hemû rabûn ser xwe. Derwêş şeş xortan ji milan jî amade dike. Girgirê Milî, Faris, Çîlwê Uzilî, Mistê Elîkê, Ûsibê Elî, Îsû, Dêli Palte hemû ji nav milan jî van derdixe, danze siwar bi hev dikevin û çek û milên xwe li xwe dikin û berê xwe didin deşta Bûs û Leylanê êkê herin şerê giran, şerê Gês û Ereban. Hemû xwişkên Çîlû. Tên dest di navê Edûlê re birine û bi ser Edûlê de digrîn. Ji êvar de heya bi sibê, bi Edûlê re dibêjin Çîlû birayê me bi tek e. Em ji dest pisgirêkan, ji nav êl û eşîra xwe derketin, ji nav ûziliyan derketin û em hatin nav xalên xwe, nav milan û birayê me bi tek e. Ji xêncî wî kes nîne û em jî hatine vir û wa birayê me jî dibin şer û cenga. Gi birayê me bimrê em heft xwîng in em kê ku de herin? Em heft xwîçik in. Em li serê wî dinirin. Gavê bi rê dikevin Edûl ji par re bi dengekî ban dike Derwêş! Derwêş di ci de disekine. Lê hemû milan bi tev derketine li pê siwaran mêze dikin dinirin. Derwêş Sikinî got tu çi dixwazî Edûl? Hemû li me temaşe dikin. Edûlê got bila li me temaşe kin, bila li me mêze kin. Arta giştî astakê çi dibe bila bibe. Got derwêş min te re got tu fîncanê ra meke me re şer û cengan. Min got tê bi ser leşker bê. Ez naxwazim tu herê, ez naxwazim tu biçe. Derwêş got Edûl min soz dayî, min fîcana serbixwîn ji dest te girt vexwar. Ez zanim rêya mirinê ye. Ez zanim ez ê herim û ez venagerim. Edûlê got derwêş Bila Çîlû neçe, ji êvar de heft xaying Çîlû dest di navê min re birine, a mezin Guzel e, a biçûk Gulfîdan e bi ser min de digrîn. Dibêjin bila Çîlû neçe şer, Çîlû bi tenê ye. Derwêş got Edûl, Çîlûyê xweşik e. Çeleng e. Te çav berdane Çîlû, tu dixwazê ez herim şer. Ez di şer de bimirim û tu jî di pê min re Çîlû bikê. Oo Edûlê li serê xwe xist. Got min çi kul xist dilê derwêş û Edûl poşman vegerî hat cem xwişkê Çîlû. Derwêş û bi danze hevalan ve berê xwe didin dadikevin deşta Bûsileylanê. Derwêş diçe û paş xwe li Edûlê dinire. Agir ketî dil. Bi xwe re dibêje, Dibê gicardin ez Edûla xwe nebînim. Edûl li pê delêl. Hêstiran dibarîne û digirî li çûgê xwe dixîne. Nifiran li bavê xwe dike. Dibêje, Mala bavê min bişewitê agir vêkeve. Delal bi çi feq û kemendan xist. Ew zanê wî çi kir. Derwêş û bi hevalê xwe ve da ketin deşta Wisû Leylanê li vir li wir ketine şopa siwarê Gêsa û Enizan û Tirkmanan. Li wan digerin. Li vir li wir li vir li wir rastî wan nên sê rû sê şevan hal di wan de namîne. Xwarin namîne, av namîne, hespên wan birçî dimînin, nav zirav dibin dibin qeytan. Siwar teng bûn di xwe de, nikarin yekser ji derwêş re bêjin. Ji birayê wî Sedûn re gotin, Bi derwêş re bêje, ka em vegerin ma şerê milan bi me de ketiye. Sê roj sê şev bine hal di me de nema hespên me helak bûn. Navê hespan zirav bûn bûn qeytan ji nêza re mirin. Tişt bi me nema ne xwarin ne av û em kesî ji wan nabînin. Ka em vegerin. Her di zariyên Mistê Ferhên zabe ne def û zirnê wan di mal de lê dikeve. Rihelê wan di hundir de ye. Bila vegerin deweta xwe bikin mirazî xwe bibînin. Ma çi bi serê me hatiye? Sedûn hat bi derwêş re got got bira hevalên me hana dibêjin derwêş xeyidî Got min kes negirtiye, min kela Misirê nedoyî pêş wan, î êkê herê bila biçe. Min ew bi zorê nînane, bi xwe hatin, bi razîbûnê xwe hatin. Ez bi tenê xwe dimînim, min soz dayî, min fîcana serbixwîn ji dest Edûlê girtiye û min vexwariye. Ger ez bi tenê xwe bimînim, ez ê şer bikim, bila di wî şerî de bimirim û ez ser sozê xwe narim. Siwaran vê gotina bîstin, hatin gotin bira û em bi te re ne li mirin û mandinê, li hebûn û tinebûnê. Heya yek ji me dimînê em li kêlek û bûgirê te ne. Di derwêş wan re got, Hûn li vir bin, Bînekê bi xwe din, hespê xwe berdin bila biçêrin, hûn jî hinekî razin, sê roj sê şev in we nerazayî. Elka ez jî ana li derdorê xwe em çîçikê bigerin, belkî ez wan bi ci bikim li ku ne. Derwêş dere rastî du keçikan tên. Ew keçikna sergînan biref dikin. Derwêş dere silavê li wan dike ew silavê derwêş venagerînin. Ewna bi lez berve mal diçin. Derwêş li pê wan diçe. Li vir li wir ewna xwe berdidin nav ebrê gêsan. Derwêş li pê wan Dere ji wan naqete. Ew her du keçik xwe li bin kûnekî ba didin, kûnê Hewêd Begê ye, bavê Efer û Etman Şêxê Gêsan e. Hetbanê derwêş çav li keskayiyê dikevê, çav li hişînayê dikevê, ji bin kûnan av herikiye di ber re keskayî bi derketî, ê sê rû sê şev ne keskayî nexwarî û nedîtiye. Gihêrne bi hetbên dikeve, deng bi ber çaw û baniya erd û ezmên dikeve, hemû kes ji bin kûnan bi derdikevin. Derwêş bal û zêna xwe dayê, hemû jin digirîn û li serî xwe dixin û porî xwe hil dikin û bi nepirçeke ser çavê xwe rêş dikin. Û nizane ji bo çi ye. Ji bin kûn hewêtbek bi der dikeve kalmêrek e. Derwêş got apo min di deve di hêştir xwe hinda kirine ez li hêştiran digerim. Hewêt Begê li Derwêş nihirî got rengî te, cilên te li xwe kirine, çekê te ê şer û cengan e, tu ne şivan û gavan e. Bêje tu kî yê tu çi dixwaze? Got apo ev jinên we xêr e li xwe dixin û ser çavê xwe nepirçek dikin û digirîn. Got kurê min şerê me û milan bi hev re heye. Hemû egîdên me, peyên me, xortên me çûne şerê milan. Û Derwêşê Ebdî jî hatî arîkariyê milan bike. Derwaş jî sîwarekî qehreman e. Î bi ber derbê wî ket, bi ber şîrî wî ket, car din venagerê, car din nav dilê. Got hevna gî ji sir û hêbetê derwêş re digrîn în û kurê me yê herin û car din venagerin, derwêşê wan bikuje. Derwêş di dilê xwe de got hey ho! Haqas navî min derketiye û mihaş xwe tune ye. Hewêt Begê got kurê min ez li hespî te dinirim hespî te ji Meînê Ebdê Milhim e, ji Qemerê ye. Hespî te hetban e. Tu derwêşê Ebdî ye. Derwêş xwe vir da ba da wê da ba da got tu derwêşê Ebdî ye. Jê re got kurê min were xwe meke va şerî giran, şerî Ereb û Gêsan 1700 siwar xwe amade kirine ji bo va şerî. Welle tu ji va şerî dernokeve nafilte. Erê bi rastî tu qehreman i, tu siwar i. Got ger tu ji bo edûlê we dikese a ev di keçikna yek keça Efer e û yek jî keça Çîl Îbramê Begdilî Tirkan e. Yek ji yekê xweşiktir û çelengtir e. Ez ê her duya bi te dim. Ji bo te tu nerê şerî milan nekê. Hûn êzdî ne, karî te îşî te ji bo şerî nîne. Derwêş got Apo ev şerê rûmetê ye. Ev şerê Kurda ye. Ez ne ji bo edûlê tenê hatime va şerî bikim. We çû hemiyan xwe top hevdi kirî li dijî milan, milan Kurd in e, ez ji ber milava û ji ber Kurda ve hatime şer bikim, ne ji bo edûlê bi tenê. Hewê daxa xeyidî ji wê şûrê got me re ez û te kê rabin hev bi siwarî. Derwêş got Apo tu kalmêrik e, ez bi te re nakevim şer û cengan. Got ez kê bi te re têkevim şer û cengan. Hiwêd Beg çû nav tengê hespê xwe şi dan çekê şer û cengê li xwe kirin û hat li hember Derwêş Sikînî ê kê vê re şer bike. Sê caran xwe êrişî ser Derwêş kir, şûrê wî tim li valabûnê hat. Her carê şûr diçerpînê Derwêşê xwe biqulê bê bin zikê hetbên ê li boşiyê re herê. Derwêş bi rim li Hewê daxa xist, li Hewê begê xist ji ser espê hanî xwar, ser piştê li erdê ket, rimê xwe da ser iste, got ez te nakujim, tu kalmêrik e. Bes ji min re xeber de siwarê we li ku ne. Û derwêş hew di ci de hişt. Aniha jî em ê bi istiran derbasî destana Derwêşê Ebdî bin. Lê doyê dilê mi dêre sê corî xwedê wergî dêre Lê onê dilê mi dêre sê corî xwedê wergî dêre Bila roje kilota ji mola xwedê ji mola Rebbê alemê jê la şerqî va Şewq û şemedonê xwe bida çarkûşê dinyayê li howêrey Bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida kela Mêrdînê pûzê zinêre lê dayê bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida kela Rûmheliyê çiyayê Mêrzîtê cimekanê Siwêrey dayê bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida deşta Bûsileylanê di ser ra mij û dîmane di bin ra mexelê pezînêrey. Lê dayê bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida koniya Bêngulê. Koniya Bêngulê dûrê bigeyaye bi çawîr û çîmanê jor da jor da warikî bi xêrey. Bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida bajarê Urfayê ci mekanê Ebû Mislimê te bedêre. Hêlikî bajêr xemilandî bi şûrê nêrizê ya lîk tertîb kirî bi hebcê darî begêrey. Bila bi ser da şewq û şemedanê xwe bida bajarê Silêmaniyê ci mekanê Kût û Ristemê Zali paytextê Serdêrey. Lê doyê serê sibe da mi bal û zêna xwe dayê gelek siwarê me kurda tên ji xêma beriya me jêrê serekê siwara derwêşê Ebdiyê kurê Ebdê Milhimi xelefê pêpanê xarziyê teyêre hetban di bin da di kulê mi gû zar ji derbê çêkuçi ji derbê mêxû bismêrê wey çavino în bircê nistê mi bişkê gerdenê mi bi xelê li erdê bê têrê nobêj giron bînê siwêrê hey lo lo hey lo lo hey lo. Lo hey lo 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 lo Mizgînê ber dilê min o delol hey lo hey lo hey lo hey lo Lê dayê bila min serî xwe dîno kêlo kevirî oxo kendalo bila ez nebom o keço bego û poşo neqeralo. Va sê ro sê şevine mi xwe nedayî ser texta ser rewala pe'n û gûskê matine kutan e nizanim ji sîlebendê Diyarbekirê e nizanim ji xilxala Istî mi xor bîye e nizanim ji xirnaqê giliya ji gihara Piştê bi xwîzbîye dayê ji rakirinê tepsiya qehwê fîcanê berfûrê ji piyala bi gola bavo werem bangînê têxe 5000 malî şengaliya îcaqê oda bav û kala bila li me werin bangînê şikûnê mala bavê minî mezin xelas kin ji devê şîr û pola. Ê wek Eferê, Eyfî, Çîlî, Bromê, Begdilî, Tirkî di ser toxim û sînûrê me Kurdan re nerin û netin ranekin ti bêroqa û ti ala û. Wê çoxê ez ê xwe berdim bin kûnê Ebdê Şerqê ez ê bêjim delal kerem ke ferm û were mala û. Ez ê li erdê xem şerjê kem sê kar xezala yek ji bo xatirî delêl du du ji bo xatirî hogir û hevala. Ez ê li kêlek û bo girê delê rûnim tengolê xwe bidim tengola destê delêlê têkevê nav beniyê mehrik û mircana toxim û sîng û berê min î diştînî nav zêr û zîva heqîq û kêrbala. Ez ê wê çaxê bi delê re têkevim eşq û meraqê dila ken û heneka û golgola hey lo lo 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 Mizgînê ber dilê min o delal hey lo hey lo hey lo hey lo. Lêonê serê sibe da min dî nokûkîkî ketî nav malane. Hoyê Adulê gu hoyê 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 hoyê. Mi dî nokûkî ketî nav malane, avek jerikî ketî nav kûnane. Kalê 80 salî piyê xwe dane ser gû polo keç û bûkê dest bi hene bi derketine ji poşkûz û perdane. Ji deşta mey jêrên radibe toz û kilxane, hinik dibên nejda tewlane, hinik dibên keriyê miyane, hinik dibên nawele qeterê hêştirane gergîn bûne reviyane, hinik dibên va bazirganin. Kewrane hinik dibê nawele dîsa şerê Ereb û Tirkane bi ser me da tolane li piştê wan dewletê Alî Esmane. Lê doyê min ro kir dorê dûrbînê min bal û zêna xwe doyê çendek sîwarê me Kurdane. Sîwarê yekê Elîkê Mistê pîl enîşkê ve molane. Rimê Necdalî bi desto dibê xuyane çav li sêri sûrbînê çîk jê dipijiqin kolê 70 salî xwedayî pêş xurt û ewîl û gernasê me Kurdane. Wê çaxê min zanî şerî girane bi dilê min xist agirî darane hey lê lê hey lê lê hey lê. Sîwarê dudiyê Îsû dê li Polte ye, sîwarê sisiyê Bozan e, sîwarê çarê Silêman e, sîwarê pêncê Girgirê Milî ye, sîwarê şeşê Kekê Sedûn e, Çîkê Biran e, sîwarê heftê Çîlê Ûzilî Telayê bi tenê birayê heft xwişkan e, stêrkê xwe bi teke li riyê ezman e, bi sîwarê me Kurda re bi derwêşê Ebdî re dil bi dil e, can bi can e. Sîwarê heştê Memê Temê ye, sîwarê nihê Faris e, bûke û pehlewan e. Sîworê dihê Boqir e, sîworê dewyekê Eliyê Zênê ye, sîworê 12 vê radibên Ûsibê, Ûsibê Elî ye, vê şer e, vê şîr û qirpal e, nivîskarê şer û cengan e hey. Lê onêm wê çaxê min bal û zêna xwe dayê delal di nav sîwara da nabê xîwan e. Tirkinê bi dilê min ket min mirina delêl kir înan e hey lê lê hey lê lê hey lê. Sîwar vegerîn li mala û li xwediyan e. Bî zixiltiyê keç û bûkan e xelkê perdê reş li ser konê xwe rakirin perdê kesk û sor û zer li şûnê berdan e. Min xwe berdo pêşkekê Sedûn ez kê pirsa siwêr bikim Sedûn bi min re gulê edê xemo mexe Sîwarî te xweş e hînî gonê ketî pêş û pê Siwarê gêsa û tirka û ereban ey Jê şûndoyê berê xwe bidê cem doyîko pîr bo vê kolê Xotirê xwe bixwazê şevê li meqamê nîvê şevê Ê xatirê xwe bixwazê ji Şengalê, ji Kumo hêstiya Sibal, li deşta Bûsi Leylanê şerê me giran e. Lê edê sibeda şerê me mezin e, şerikî giran e. Sibeda wê bêli bike kî berxe kî beran e. Hey lê lê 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 hey lê lê. Mizgîno ber dilê siwaro hey lê lê hey lê. Em spasê we dikin yên bi me re mane heya dawiyê xelekê û em bi hêvînê hûn di xêr û xweşiyê de bin. Em ê di vir de xatir ji we bixwazin. Bi me re bin heftê tê bi xelekek nû. Em xatir ji we dixwazin. Thank you.